Temaşevanên birêz em ê niha jî berê xwe bidin mêvanê xwe Mamoste Hesen Qasim Serokê Mamosteyên Kurdistana Sûriyê ku li vê derê li stûdyo bi me re amade ye da ku bêhtir em bizanibin ka panaberên Rojavayê Kurdistanê li yên ku li Herêma Kurdistanê dimînin çi li nava bajaran çi li nava kampan çawa pêşwazî li sala nû ya xwendinê kir. Mamoste Hesen dema te baş be spas ji bo amadebûna te. Penaberan çawa pêşwazî li sala nû ya xwendinê kir? Wellahî berî her tiştî em pîroz dikin vê sala perwerde a nû. Li qutabxaniyê xwe jî û ji li mamostê xwe jî. Û em hêvîdar in ku salek serkeftî bi ji war. Lê gelek gelekî em ditirsin îsal bi rastî. Taybet piştî ev biryara derket ji Wezareta Perwerdê Êno mesela demcî, demca tullabê me. Îca bi rastî wê ev biryara hanê wê gelek astengiya ji miletê me re çêkir vêtirê. Û me dengê xwe gihand yanî her kesî e'lel cîhat wek dibêje me dengê xwe gihandî û me raya xwe gihandî. Biryarek yanî Îsal deh sal talib bi luxetkê dixwîn, bi zimankî dixwîn û rêbazkî dixwîn û bi şiklekî wilo muface bên heta sefê çara rêbazkî nuh li ser wa deynin. Eva wê gelekî zehmet be wê talib zû bi zû vî tiştî qebûl neke û Wê evaya bihêle gi teqrîben serê 40% ji tulabê me ji derveyî emeliya telîmî bimîn. Wê serê 50% ji mamosteyê me bi kêmayî ha wê ji emeliyê derkevin. Yanî bi rastî kêşak gelekî mezin e. Ya bera meselen roja ewil ev rêbazê gunhaka ser me ferd bûyî bera bigotana û tulabê me pê wek dibêje berdewam bana bî ku nihaka giyan merahilê bilind wê ji xwe re camia xwe jî tê dixwendin waye. Ê ana divê zerfê hanê di zerfê me gelekî zehmet e. Em mentiqa germ de ne, mentiqa sîraê de ne. Em nizanin îro em li vir in sibê em ne li vir in. Ev rêbazê hanê Qanûniyên ser me nayê tebiqandin. Ji ber ge gelek derba me gotî em niha sifeta me li vê dirê pinaxwaz in. Dem ji ser pinaxwaza çênabe. Ev yek. A di dua ev rêbazê ginhaka li berê dixwendin tulabê me ew rêbazê zimanê erebî bû. Zimanekî fermî ye û tedrîs dibe li hundirê îqlîm gişî. Û talib hurr e, ji xwe re kîjanî hilbijêr bi kîja zimanî. Wextê talibê tirkumanî kar bi tirkumanî bixwîne û ê kurdî bi kurdî bixwîne û ê îngilîzî bi îngilîzî bixwîne û ê erebî bi erebî bixwîne û ê aşûrî bi aşûrî û teyib bihêl ev talibê me azad bike ew ji xwe re ziman ke Îsal mamoste îsal ew yek hatiye bicîkirin ew biryar. Biryar derketiye û heta niha ka dimeşin tê de. Û tulaba ferz dikin, tulaba navî çî mamosta hinka bi dûr dixin, hinka nuh tînin. Taban me tewasil munezemata kir yanî. Munezem çima hûn ê 2019 de berra wek dev ji me berdin û dûrî me kevin û du sê sala em ê astengiya bibînin ji nivir hûn hatine dîs li me bûn xwedî. Manya wê na sefeqak heye, tiştek heye em em ji me ne diyar e. In wê muwezifînê xwe wek dibêjî bi kar bîn îla axirî wê ev sefeqe ekîd sefeqak madî wê li ser wan vegerin. Yana çima yanî ne daî bû eslan ne daî bû ev emeliya hanê giş. Wek mişter got em ev zimanê hanê nek em bela kes muzaweda jî li me neke em kesin welatparêz in, em kesin miletê xwe gerek ji destpêkê dixwendine bela berdewam bibin. Û dor me peşniyarek jî da. Me got yaxî madam gi we biryara xwe dayî ser sera û ser çava. Ev biryara hanê yani ser sefê yekê bitebiqî polê ewil. Dor bera bê du dor bera bê siya. Wê ev piçkekî hema wê siviktir bike. Ew ê ku. Pola çarê wê zehmetiyê bibîne. Çara û sisiya her du jî wê zehmetiyê bibîn. Yek û du belkî karibin çî bikin. Dor li kambata, kambata ka wê çawa be yanî. Ev ê beled mesela hinkî zanim zimanê soranî belkî ev zarokê me biçûk di nav hara de bi hukmî çikî. Bes ê kambata feqîre hîn nedîtin ev zimanê hanî biçûk. Ew sîstem li her li kampa jî hatiye bicî. Wê her derê dibêjî. Wê her derê dibêjî. Sîstemeke bi rastî gelekî gelekî zehmet û giran li ser. Mamoste xwendekar dest bi tomarê kirine xwe. Ha ev tomar jî ew ala esas dibêjin her xwende xwendevan wê cêwî hebe. Bes ev jî gelekî zehmet e. Tu zan niha ka berî ez bêm. Çima zehmet e? Ez ji te re bêjim. Berî giz niha ez bêm. Sê min ştexilîn taban medresa Kobanê sê sê qaê sefê heftan her qaak heftê kes ketiyê. Ev yek. Li kampa Berdereşt hinek neqilandine kampa Gwêlanê. Stîaba mentiqa medresakê ji ê kampa Gwêlanê 360 kes heta niha 485 heva xwe tomar kiriye û hîn jî wê sed du sedê dibên. Û medresakê ava nakin. Yaxî madam hûn vî şikî hûn hûn biryara derdixin. Çareseriya jî pêr derxîn. Ne hûn ê biryara derxîn û xelkê bikin heqil tecarib wela va necihê meryane. Ekîd teb'an netîceyê faşil be. Wê te'del talibê me bê, wê te'del mamostê me bê. Wê emeliya telîmî li paş keve, dan pê dan bi vî mesela hanê gişî tune Çarnivîsa mamosteyên wê çi be mamosta? Mamosteyên ku Rojavayê Kurdistanê yên ku ev e di çarçoveya deh salan de zarok didan xwendin. Çarnivîsa mamoste ew dibêjin li gor biryara wan ino mamosteyê kevn wê bihêlin. Ê kevn wê bikin wane bêj. Bes ê ser esasê bekelorya ders dida Ew ê merfûd be. Ê meheda mehed pê re be û ne îxtîsasê tedrîsê be ew jî merfûd e. Ê taybî vî sal deh sal ev muderisê hanê tedrîsê dike ma nebû tecrûbe jê re. Ku di metirsiyê de çend e? Gelek in, pir in. Wê teqrîben nîvê mamoste her. Nîvê mamosta ê seresazî bekelorya ê meahedê gişîk ê gid neqil ji mentiqakê tê mentiqakê bi xelas heqê te nema tu bê têkev vê medresehanê de. Lê axê min mala xwe ji Silêmaniyê aniye Dihokê mesela. Teyb ez ev heşt salê min tedrîsê dikim çima tu nahêle ez têkevim medresakê de yanî. Em ê çi bikin mamosta Hesen? Ê bi Xwedê me çi bikin? Me du name şandin. Me namak şand bi serkirdê me yî Encûmenê Niştimanî Kurdî û me selimand cenabê serok û wî jî tewcîhatê xwe dan û tiştêk li cem me çareser bibe divê em çareser bikin cenabê serok Mesûd. Û namak dijî me gelek dezgeh anîn a me û a telebê û a encûmenê niştimanî û me katibê ehzaba û ji wê civînê me dîs namak seciland me şand ji birêz serokê encûmenê wezîran. Heta niha ka tu cewab ji me re nehatî. Me dawa tedîlê xwestiye. Nû divê piçkekî lêveger hebe. Ev biryara hanê gelekî wê kiryarê nibaş bi ser serê talibê me û ser serê mamosteyê me duê bînin. Wê gelek zarokê me wê ji dervê emeliya telîmê bimînin, wê îstiglal bibin di şari'ê de, di şixul de zarokên te fêm kir. Fe em bi hêvînê ev meselê hanê bi eyn îtîbar bên stendin. Yanî gerek gerek Alel eqel em jî agadar bana weke kitiya mamosta raya me jî stendiba. Em hemî şandine me mamoste şêxo yanî bi rastî bela dengê me here yanî em muhemmeş in. Tiştêk em dixwazin maalesef yanî dest me dernakeve. Lê em teahudê didin ji miletê xwe re û em ê berevaniyê di ber mafê wan de bikin heta em karibin. Û bi rêk wek dibêje Bi rêk bi xweşiyane, bi aştiyane, bi diplomasiyet, bi karkî wek hevbeş em û Wezareta Perwerde gim karibin em wek dibêjî pişkekî dilê xelkê xweş bikin û dilê ehlê van ma. Tu zanê va ma rojî bi hezara bilişîn xwe li hidûda dixînin dirin wê dîs derî hicre ji me re vebe û dîs wê meşakilê me pir bibin Û alem ne musteid in musteqbilê zarokê xwe ji bo biryarkê wek dibêjî çî bike. Fe mixabin yanî em nizanin bê mê bên çi. Lê em hêvîdar in ku em karibin fi'len bi demîr, bi wijdan em vê mesela hanê çareser bikin. Gelek spas ji bo Mamosta Hesen Qasim, Serokê Mamosteyên Kurdistan Sûriye li ser beşdarbûna te. Spas. Spas.